Navbarem stûdyo li stûdyo Kamîran Haco berpirsê Komîteya Pêwendiyên Derve ya ENKSê mîvanê min e kek Kamîran bi xêr hatî piştî tûreke dîplomatîk ya Ewropa. Emer Osê endamê şanda hikûmeta Sûrî di Cinêfê de dibêje Em yanî ew mebesta wî Mubadara Wetanî ew ku seroketiya wê dike dibêje em ENKS û PYD'ê li hev bikin, biçin Şamê bi hikûmetê re rûnin, Esed amade ye pirsa federasyonê jî were munaqişe bike. Çima hûn naçin kek Kamîran? Ev em nû dibihîzin tiştekî wilo em nizan rast e ne rast e yanî ji televîzyona we niha. Lê belkî hûn jî hay jê hene berî di sê roja şandek li cem cenabê serok bû. Cenabê serok jî yek ji gotinê wî di vê meselê de got dîtina me ji rejîm û rikberiya siyasî Sûrî re li ser pirsa Kurdî ye. Niha pirsa Kurdî giring e. Pirsa Kurdî li ku çareser dibe. Ev rejîm dimêne namêne. Ev rikberî dîtinê xwe ser pirsa Kurdî çilo dikin, çawa dikin. Têkiliyê me yî navnetewî û herêmî û cih û filan hemû wê bi ku ve çin ne gelkî zelal e. Paşê jî bê goman evna ne biryareke ku ez bidim yan evna biryareke ku bê guftûgokirin bi ferehî em. Hûn dikarin biryareke wiha bêyî îtîlafê bidin? Bê goman yê me çi tiştekî di berjewendiyê miletê Kurd de be em ê wê bikin. Îtîlaf ne îtîlaf. Evna tiştekî gelkî giring e. Belkî gelekî ji me Yanî li ser me tê gotin ku hema em êsîrê îtîlafê ne tişkî wilo nîne. Îtîlaf koalîsyoneke em di nav de bûn û em em baş jî dibînin ku em li aliyê miletê Sûrî bûn. Me tiştekî berûva jî wê negotiya. Lê gava ku hate ser berjewendiyê miletê Kurd û berjewendiyê miletê Kurd me dît li vir çareser nabin. Bêguman hingî wê dîtineke meydî hebe di vê mesela hevkariya me de. Belê kak Kamîran meselen niha hûn bêhtir terkîzê li ser federasyonê dikin. Yani qasî ku ez ji we tê digêm hûn êdî federasyonê dixwazin li ser esasekî cografî netewî. Lê îtîlafa ku hûn tê de endam in heta niha vê yekê qebûl nake. Emer Osê dibêje, Werin em biçin Şamê vê meselê bi hikûmeta Sûriyê re munaqeşe bikin. Rê vebê hûn ê biçin. Yanî Kurd vê yekê meraq dikin. Ne ne ev ev mesele ne wilo hesanî ye. Niha piştî şeş sala şoreşê, piştî vê vê nakokiya mezin ku ketiye nav civata Sûrî de, biryareke hema em em cih de bistên em ê çine derê hene, evna hinek lêkolîn jê dibe. Ev yek ya di dua. Dibêje hûn û PYD û ev rêveberiya ku hey sê peyman me bware kirin tiştek neçû serî. Yani ev ne hemû konflîktê zehmet e, ne wilo hesanî ne. Em nikarin bêjin em ê pirsa me li vir çareser be. Baş e li wir çareser bû çi rengî wê çareser bê? Rejîm carkî dî vegerê weke rejîm desthilat û ew bê bi tenê hakimê Sûriya ev ji xwe qet ne mumkin e. Ji ber wê derew bê, ji ber rejîmeke dîktator bû ne rejîmeke eger rast tiştek serî de hebû 40 salî hakim bû karîbû tiştekî bidê me. Ji ber wêna Sûriya pêşerojê çi ye? Eger li ser esasekî federalî ji xwe pêwîst nake em herine vir û derê hene. Ew federalîzm heta derecekê di baweriya min de wê xelkek ferz kin ji ber çi? Evna me çend car li vê dê gotiye baş em carkî dî vegerên. Yek carê dî pêkhatiyekî Sûriye nema êdî desthilat destî wî de dimênê. Ji ber heger desthilat kete destê yek pêkhatiyê dê pêkhatiyê dî hemûyî wê ji hewlê rakî. Kîn ketine meselê de sedhezara kuştî hene, milyona derbeder hene. Ji ber wêna lazima yanî desthilat dabeş bibe. Û heger dabeş bû ji xwe ev mesele ne em ê pêkênin. Hêzên navnetewî ne, hêzên herêmî ne û paşê rikberî û rejîm tê. Ê bi baweriya min de ev tiştê hene wê hinekî derveyî îrada xelkê wê çêbe bêyî ku em. Meselen doh dê Mestûra bi nûnerê hikûmeta Sûrî re nêzîkî deh deqan li ser mesela Kurd axifiye. Niha jî em li vê derê ne û şanda opozisyonê jî bi dê Mestûra re li Cinêfê di civînê de ye. Kurd nûnerê we jî tê de heye. Fuad Elîko ye. Texmîna te wê Kurd nûnerê Kurdan di hevdîtinên bi Dêmestûrê re wê federasyonê bîne rojevê wê çi bêje li ser mesela Kurd? Niha di va civînê destpêkê de tiştek ser mesela federasyonê nayê behs kirin. Yanî destpêkê wê mesela yanî ev desthilata veguhêz li ser wê wê ev munaqeşe bin. Heger giha qonaxê paş Di nivîsandina destûra Sûrî de ya ku em nizanin heyveke do ye, sisê ye, çar e, şeş in ji ber hê ne gelkî zelal a. Heger gihawir bê goman wê nûnerê encûmenê wê pirsa federasyonê ê nê meydanê û heger bû sedemê ku em û koalîsyonê jî li deverkê ji hevdû paş kevin ew na êdî dibê. Dibê gunehê ew ê, nabê gunehê me, dibê gunehê koalîsyonê. Paşê ji hemûyî girîngtir na. Yanî hebûna we di koalîsyonê de we girê nade? Na na. Yanî we ji armancên we nade paş? Na, ti eleqê wê jî ne. Yek rojê jî ba û nebûya. Dokumentek di nav me û ew ê de heye û em esasen wextê me dokument me emza kiriye li wê derê me tehefuza xwe ser mesela federasyonê me li wir gotiye. Gelekî spas Berpirsê Komîteya Peywendiyên Derve di ENKS'ê de Kamîran Haco mîvanê me bû. Zor spas. Spas.